Êvar baş bînerên hêja û xoş TV bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em hûn gihiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanim ku ev bername rojanên tête pêşkêşkirin. Em radbîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bi projeyê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz Evrû Kemra bûne mêvandariya mamosta û diktorê zor hêja Diktor Ehmed Sefar mamostayê zankoyê û aborînas. Babetê me ye Evrû Kane ya xwedî dê girêdayî bîtin bi qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê. Çi çaverê tate kirin ku li ser Herêma Kurdistanê de çêbîtin piştî qeyran gehiştiye Herêma Kurdistanê? Pisyar tête kirin boçî qeyran li Herêma Kurdistanê dirêj bû ku ev e pitir ji du sala ye em di vê qeyranê de û çareserî nebû. Boçî desaladarên Herêma Kurdistanê berheviyek nebû ku vê qeyranê çareser ken wek ku hikûmeta Iraqê her çi nebît mûçê fermanbera bête dan. Dibêjin hikûmeta Iraqê ev rûkeya gazê serbexût firoşîtin. Erê ew gaza tête firotin têra mûçê fermanberên hikûmeta Herêma Kurdistanê naketin, dibêjin hikûmeta Iraqê gendelên zor mezin nav dane. Lê dibêjin jî hikûmeta Iraqê ev rûkeya mûçên fermanberên xwe detin bêy şikandina mûçe yan bêy kêmkirina mûçey. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va ev rûke dê digel diktorê berêz hêne giftûgûkirin. Hînên hêja jî şên rêya wan ji mara wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe bî didin dê hête gengeşekirin. Diktor destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara Badînan. Spas êvara te û bînerê Behdînan bi xêr û xweşî bin. Zor zor spas. Diktor em dê ji vê pisyarê dest pê keyn. Belê. Qeyran hat hat. Kefte berûka hikûmeta Herêma Kurdistanê û kefte ser qûtê berîka xelkekê û xelkek welê hat ku ev rû ke roj tê de. Boçî qeyran dirêj bû? Boçî desalatdarên Herêma Kurdistanê yan hikûmeta Herêma Kurdistanê bernameyekê wesa nebû ku qeyran negehîte ser hestî, ber ku ev rûkeya li hestî jî dixotin? Belê, spas. Heqet ev e çend car em li ser vî babetê rîniştîn. Bes dirêj bû em mecbûrî em jî gel dirêj. Delîlê hindê ye ku dirêjahiya vê qeyranê ye. Belê. Û ya me tirsê ew e îhtîmal e dirêj û dirêjtir bit eger her îdarekirina qeyranê vî rengî bit. Heqet yanî wextê em bêjin qeyran, wextê ez û tu bikevin qeyranê. Çi wext em kevin qeyranê? Wextê me kurtînan hebit, me eciz hebit. Ku ew dahatê min û te têra pêdawîstêt me û mesrefa me û wa îltîzamatêt me neke. Belê li Herêma Kurdistanê yanî min divê destpêkê ez bêjim ka carê eve qeyrana darayî aborî ya heqîqî ye yan ya ez şên bêjim çêkiriye hindek esbabêt îdarî û siyasî û îdarekirina ne ya zanistî û ne rêk û pêk bû saman û serwetê bêherî. Zor can. Fe qeyran kurtînaneke nabeyna dahatî û xerciyê yan mesrefê. Em ê li Herêma Kurdistanê dûrê 4.5 heta 5 milyon kesa mirov. Saman û serwetê li vê herêmê yaş min be hemî vekolîne darayî aborî eger te qiyas kî îmkan heye pênc cara mirova hindî ev mirovêt nûke li vê herêmê xwe kir bi xweşî û şadî û refahiyet. Pênc cara. Boçî? Pênc cara belê. Çunku me ne bes dahatê neftê ye. Destpêkê îhtîmala rînişnekî ya min û te jî me behs kir ka hebûna samanekê ni'met e an niqmet e bû welatekî. Me got eger îdarekirinayê baş bi dê bi te ni'met, eger xirab bi dê wekî nûke bi te niqmet. Fe me îdarekirina evî samanê giring bi duristî neşiya bikîn mixabin. Kurdistanê ne bes gaz heye. Kurdistanê mewaridê beşeriyê tey mirov ku gelek welat dahatê wan ser şûrê wan mirovan e ku eger ji derve bi wan tehwîlata bînin yan ji nav herêmê bi xwe yan nav wî welatî berhemekê çêkin û wî welatî dahat. Destê karî hebî. Me destê kariyê heye. Me hemî mewaridê tebîiyê heyîn. Ji erdê zîraî bigire, ji avê bigire, ji vî menaxê ku minasib bû hemî mewsima ya me tiştekê me bi tenê tu dê çawa îdarekî. Ku tu bişey berhemek rêk û pêk çêkî. Berindê min divê yani bo min vê dîmayekê jî qenaet çêbû. Eno ev qeyran e. Ne qeyranekî darayî aborî ya heqîqî ye. Qeyranekî îdarî ye. Ji wê qeyrana îdarî qeyrana siyasiyê çi Zor. Ya xetertir ku nehêlaye ev e di pitirê salekê îhtîmal e ne te perleman hebit, ne te hikûmetek ektîv û feal hebit çend wezaret rawestayne. Ji ber hindê eger hal wisa bit ev qeyrane dê mînit û mînit û berdewam bit û dê hal nexweştir bit. Şevîdî jî ez li ber Bernameyekê bîm du serok fraksiyonê du hizbayê mezin yê Yeketî û yê Goran li kenalê NRT mêhvan kiribîn û data evan avêtine ser mêzê yanî wextê parlamentarek data babî ez me ew mesûl ji wan data. Ekîd. Id got yanî rojane herêm Evrêj, muedel, wê 661,000 birmîlê di gazê bes boriyê tênê din. Eger tu hesab kî nûke, a nûke jî bihayê gazê ev rûke ji 48 hat xalê 46 in. Wê li navbeyna 45 a 50 ya 10 dolara bîne xar bila bi 35 a jî bit. Manayê bes dahatê boriyê bi tinê kafî ye tu mûçêt fermanberê dixwe temam bidiyê. Bê paşekew çimku heta ev paşekewte jî yanî eger tu bê ne edalet e ku tu qeyranekê îlac kî tu bêyî ew mirovê wekû dibêjin qurbanî dayîn û îltîzamê bi dewamê bikin û bi zehmet xwe gihandîn û bi rêya rast û qanûnî hatîn tu uqûbe bikî bo hinde mirovê dî yê di bin dîwar û rojekê xizmet nekirîn û ne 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 kar heye û ne ew sifete heye ew Mûçê xwe kamil e. Yanî eve jî axiftinê li ser heye yanî îlaca duristî ne rêteyniyet îlacê. Fe ya ji min ve ev qeyran e kak Bilbil. Qeyranekî îdarî û siyasî ye pitir ji ku qeyranekî darayî aborî. Bi ser wextê îdarek durist hate pêkînan û ji berî ji de eger bîra cenabê te bêt berî çend liqaeka me got eve pêdivîye nûke jûrek emeliyata çêbit. Jûrek çêbit, hindek mirovê taybetmend şareza bi hemî biwara. Evê jûrê îstîlam bikin û deem bi wan hebe ji hikûmetê ji hemî ehzabê Kurdî da bişên şûr kin ev kartêkirina vê qeyranê eva giran ser vê xelkê bi çek sivik kin. Çimku bi rastî karmend û feqîr û jar bi tenê wê baca vê qeyranê didin. Ekîd eger tu biçî Hinde teref mustefîd in çunku daîmen wextê ezemata, wextê şera tacirê xwe mustefîd diyar belê tacirê xwe bazirganê xwe teyn ku ew mustefîd. Zor baş. Doktor, ev e 24 heta 25 sala borîn ser hikûmet durustkirina hikûmeta Herêma Kurdistanê. Heta vê gavê tê tata gotin ku hikûmetek sava ye û hikûmetek destpêkî ye. Me 24, 25 salê dît bên heta em bîne hikûmeteka temam jîn û jiyara xelkekî bi rê ve biçîtim durist yan jî me ew hikûmeta 24, 25 salê dî nevêt me hindek eqolê dît vên, hindek serûçavê dît vên, hindek hizr û bîrê dît vên yên şareza. Boçî hikûmeta 25 sal emir? Neşiya hindek mirovên şareza çêket ku aha berokê qeyraneka wisa bigirin ku wekî em kurdî dibêjîn diravê spî bo roja reş e. Belê heqet mirov aciz bit gelek û xema jî gelek it xwe wextê çi te ji der be hindek welatê biçîk it bînin bê saman dahatekê kêm dahat nînin wê îdarekê rêk û pêk xelkê wan wê Xweşî û şadiyê û eman û îstîqrar û sîstemê durist û yasa û yanî Estoniya û Lîtwanya û Moldavya û çend dewletê tên ev ê dikuş Îttîhad Sovyetî ya berê jêk vebîn. Notê noto yekê ewan jî ser bexwe ya wergirtin li gel me. Here sehkê çawa îdara xwe dikin? Çi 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 saman nîne wan. Fe meselet eve Yek wez'ê siyasî. Em li nav mala kurdî mixabin heta nûke ne êk e. Her êkê bi xwe dikêşin. Heta yanî ew ehzabê tên temsîla vê xelkê jî dikin, pitir bo perjewendiya xelkê nake hindî bo hizbayetiyê dikin. Yanî nûke min mensibekê bide min, ez ê çi mensibê xwe bo hizba xwe bikarînim, e ne dê çi bo îdareyek min. Dinyayê eve nîne wextê Hizbek. Êkiş muntesibêt xwe mensibekê ditê, postekê ditê ew şûl dikit wekî muwatinek bi wê xelkê. Tu dê bo hizba xwe piştî dewama xwe ya resmî tu dê şûl kî. Wextê dewamê tu dê bo hemî hewlatiyayî. Ve me mişkîla me li Herêma Kurdistanê mixabin ew em dê bêjîn terîka Iraqê me wergirtî. Me guhorîn tê de kirin berew xirabiyê û me deselat bi kar înan. Mixabin îdare hemî lazim muhasase bit. Ma şnî vêca hisse dê êd ser mesela eşîratiyê, şnî eşîratî dê êdê ser mesela mirovanetiyê, şnî mesalihê dî dê tê çine di nav de yê tîcarî ew. Li vêrê destnîşankirina îdarê nayête kirinê ser esasê îmkaniyetê we bi spûriyê ji ber hindê heta nûke em ê dimayn temam hikûmet eve 25 26 sal e bes dê hema her hû bit wekî çiyê bû çunku hikûmet hatî planekî darayî aborî ya rêk û pêk ya ilmî nebûye boçî çunku neşiya jêrxanekî aborî dirust çêkir hikûmet wextê dest pê dikit plana geşepêdanê tenmiyê çêdikit ewil Pêngava êkê ew e jêrxanê çêkit, qaîdê ew tu xaniyekê çêdikit bê tu esasî çêkî. Paşê xanî çêkî çunku eger xanî bê esas bi dê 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 xirab bi dê kevit. Fe ev geşepêdana me bê esas e. Me neşiya jêrxanê çêkîn ku jêrxana aborî ku ew ew av ew, kehrebe û hatnûçûn e û yanî heta nûke kêşiyê di me yê di hatnûçûnê bi salaneyê bi hezara xelkê dibine qurbaniya Belê, heta rojên cejnê jî me dît yanî çi kare ser Kehreba me heta nûke tu zanî çend kêşe me yê li ser heye. Ava me eyn hesa hemî kertê di aborî me kêşeyê tê de hîn bû çî çunku îdarek ne dirust e. Dinya hat guhorîn. Dinyayê berew ewlemê çit wê, berew xesxesê çit wê, berew hindê çit. Hikûmet barê xwe zivikit, hikûmet rê bide kertê taybet, yasayê bo bidarêjit, çavdêriyê biket, kontrola wî kertî biket ku îstîxlala hawlatî neket we xweş bin vê zextê fişarê bîn te der. Hikûmeta me wê bilekis kirî, barê xwe yê giran kirî. Milyonek û 400 mûçexor kak bilbil rêja mûçexora bo ededê mirova li Kurdistanê bilindtirîn rêjeye di hemî cîhanê de êk ser sê ye. Yanî her sê mirova êk ji wan mûçexor e. Fermanberê wehmî ye nê heqîqî em bêjin mûçexor e. Milyonek û 400 hezar nebîtin yê karê fi'lî diketin. Nîne axir axir eve datayet resmî tu wê mûçeyê dî milyonek û 400 hezar e. Yê fermanberê tê di heqîqî 693 hezar in. Nabne 700 jî pitiriş 50 sedê ew mirovê mûçeyê dibin karê nakin ne mewcûd in. Evê hemî şûl bû dibêt, kar bû dibêt. Ez bo çi dibêjim jûra emeliyat e. Ev jûre dê hemî biwara wergirin. 10 15 mirovê her êk taybetmend şûlekê de bûcekê bû texsîn û rê bidin piştevaniyê bikin yasakê bû darêjin helayê ne bi zehmet e. Ema eger bimînin ser îdara nûke vî şiklî wez'ê siyasî, wez'ê îdarî, wez'ê yê giştî ez bo te tekîdê dikim ku ev qeyrana dê dirêjtir bit û dê nexweştir bit û encamê wê dê girantir bin li ser min û te û bê xelkî. Zor baş e. Doktor em dê vê peywendî wergirîn vegerine ve temamiyê. Kak Mihemed êvar baş. Baş kak Bulbul. Serçavên min zor spas. Wala kak Bulbul bi xêr hatî miwanê te dikin. Zor zor spas bira fermo. Wala kak Bulbul qeyran niye li Kurdistanê. Elhamdülillah pare zor e. Nefit derwa pare zor e. Qeyranî çi heye? Hemû mal cebayê 706 milyar milyon dolar newt derwa. Bes feqîr feqîr çi bikin? Bes bi xelkî pare nadin ew xelke bo xweyan û bom kak Bulbul bo binemalê ye. Dahatî neftî Kurdistan sê kes dezanê. Belê. Kak Bulbul. Belê belê. Sê kes dezanê. Serokî benav serokî herêm. Serokî hikûmet Aştî Hewramî. Ew sê kes mesate li Kurdistan endam parleman nazanê dahatî nefit çend derwa. Reîs parleman nazanê. Cêgirî hikûmet Qubad Talebanî nazanê. Bes ew sê kes şefaf niye hîç tek. Serokî herêm bo didan hêsêk yek mang çûye Nemsa. Belê. Kak Mihemed, min nevêt em behsê navê kesa bînîn heqîqet. Hêvî te dikem nava neyîne Kak Mihemed. Zor can. Ew pêşçav in ew hemî dibînin. Zor zor spas Kak Mihemed bo peywendiya te. Kak Bilbil, ez min dibêt ruxset bit ez caba kak Mihemedî bidim. Bi rastî yani ev mirovê vî şiklî tevkîrê dikin îhtîmala misteheqî van renge qeyranan. Belê. Hikûmeta me ya berçav hemî hikûmetekî binke firawan e. Belê belê hemî tê de. Daînî ne yani êk bêjit filan û filan û filan û filan e hemî hizb mişarik e. Ew ê beşdar di vê hikûmetê de partî ne û yeketî ne û yekgirtû ne û komala ne û goran e hemî. Ev hemî tehemula encamê di vê qeyranê. Her yek dîv hecmê piştgirdarîya xwe. Ev axiftinê wisa ku filan û filan û filan ev e axiftina şar'ê û axiftinê çi seng û mengê dixwinîne çunku divêt em bi wî şiklî baxivîn em zextê ser hikûmeta xwe bikîn ku em bişên berê bidine hindê dê çawa vê qeyranê Kesekê destê va hizbê dî girtiye ku bêjtê nexêr tu tu naçê bîtin tu em bêjîn dahatê neftê bizanî. Heger êkî wisa destê te girbî tu bo çî nahiye ser şaşê televîzyonê bo dinyayê xirekê bêjî filan kesî yê rêka li min girtî yan jî wekî cenabê te gotî xwe vekêşe çêtir e li wê pişikdariya wisa ku vê gavê ev rûke xelk hemî gazindê li te dikin. Heger êk jî tawanbar bît wekî me gotî her êk tawanbar e li dîv hecmê pişikdariya xwe di vê hikûmetê de. Vêca bo kak Mihemedî ev e hemî teqsîm e temam dahatê herêmê bo hikûmetê naçit bo xezînê naçit bo wezaret maliyê naçit Planek nîne bi vî şiklî bête tewzîhkirin. Ji ber hindê tedexulatê di hizbî ye bes ku ew bêjit bes filan Zor ne baş e. eve tiştek ne dirust e. Hemî beşdar in û hemî mişar in. Zor baş e. Diktor dê va her du peywendiya bi kurtî wergirin paşî dê vegirin eve bersivên birader û me jî peywendî heye me jî pisyar hene. Belê kak Elî êvar baş. Kak Elî heker gel me mabî. Fermo bira. Baştir ser çavên min dengê kak Elî bilind be. زۆر زۆر سوپاس. وەڵاهی کاکە گیان ئەوەی من دەیزانم بەڕاستی لە کوردستان تەنها سزای یاسایی هاونیشتیمانیانی کورد دەدرێ ئەم کوردستانەی ئەم خەڵکەی ئەم نیشتیمانە کە بە خوێنی خۆی بە ژیانی خۆی لە دروستەوەتی کوردایەتی و مرۆڤایەتی هەیە بەرەنگاری هەموو ڕژێمە دڕندەکان بۆتەوە، بەڵام بەداخەوە ئەمڕۆ پارتێکی سیاسی بە ناو سیاسی لە کوردستان ئەوە بە خەڵکی کوردستان دەڵێ ئەوە منم دەسەڵاتداری یەکەم لەم نیشتیمانە ئەوە منم نەوت و داهاتی کاک نیشتیمان لە عەلی ژێر ئەز حەز دەستمە کەم تو بابەتی ئەوەی ڤە بیوێ گرێدای بی. بیوێ جگە لە پارتەکەی من دەنگ بە لایەنی تر بدا کاک من عەلی. وەزیرەکانی ڕەوانی ماڵەوە دەکەمەوە. هیڤی دکەم بابەتی ڤە گرێدای بی هەکە تە پسیارەک هەبی سەر چارەسەرکرنا قەیرانێ ئەم ێت خزمەت ڤە جەنابێ دەدە. من داوا لە خەڵکی کوردستان ئەکەم بەلێ. بەڕاستی بەڕاستی من ناڵێم خەڵک بڕژێتە سەر شەقام دەزانی بۆ لەبەرئەوەی ناکرێ من داوا لە خەڵکی کوردستان ئەکەم بەڕاستی پێیان ئەڵێم خەڵکی کوردستان بە دەنگدان سزای ئەم پارتە سیاسیانە بدەن کە زۆر ئەوەی باش. قوتی ئێوەی بڕیوە ئەوەی ناخ و ئارەقە و ماندیبوونی ئێوەی زۆر بڕیوە. باش. زۆر زۆر سوپاس بتە کاک عەلی. کاک عەبدولای دێ وەرگین هەڤاڵان من هندەک دەمە دوێت. کاک عەبدولا ئێوارە. ئێوار باش. سەر چاوت من برا. سەر چاو من خەرەتمە نەبنەکەت. زۆر زۆر سوپاس فەرموو برا. بەلێ من دو پرسیار هەنە. کەرەم کە. سەبارەت قەیرانێ هەرێم کوردستان مخابنی دا کو بیژن هی دەست لە دو ساڵە زیا بو زیتر چارەسەر کربوو. بەلێ. تا بیژن پرسیارێ کی گەندەڵیە هوکارێ سەرەکی هەرێم کوردستانە. بەلێ. کو ڤێرە نزانم حکوومەت چ بکەن. بەلێ. و پرسیارێ دوێ ژی دەنگوی هەیە حکوومەت هەرێم کوردستانێ قسمێکی زۆر پارە نیڤدەوڵەت ئەنکو قەرزی نیڤدەوڵەتی بدەین کردن باشە ئەگەر حکوومەت قەرزی نیڤدەوڵەتی بدەین کرد دێ فرەک دادەوە کرد پێشمەرگ ملت و خودان کردن. بەلێ. زۆر زۆر سوپاس بوتە کاک عەبدولا. دکتۆر. بەلێ. ئەز باوەرێ مە من و تە و گەلەکێن دی و گەلەک جارا ژی مە هەمیا وەکی ئەمە ب کوردی دبێژین و زمانێ جادێ گەوری ل خۆ دڕاند هندی دکەینە هەوا باب و قەیران نە دێ پوێ هێتە چارەسەر کرن کو تو موچێ خەلکی ڕوبعێ بدەیێ قەیران دێ پوێ هێتە چارەسەر کرن تو بن دیوارا نەهێلیت مادەم تە 700 هزار کەسێ فعلی هەبیتن 1400 و تشتەکێ دی ێدی ل کیرێ وەرە وی ڕاکە ئەڤ کەسێ ب ناف وەزیر ڕوژەکێ نەدیتی ب ناف نزام ئەندام پەرلەمان ڕوژەکێ نەدیتی و حەتا دیمایێ. من دوێت پسیارێ ل جەنابێ تە بکەم حکومەت ل کیرێیە د ناڤبەینا ڤێ کەڤانێ دا دەنگێ مە ناگەهیتێ خەلکی ب چ حسێب ناکەت یان هەما خۆت بینتن هەمی تشت و هەمیێ دی پشتگوه ڤهاڤێتێ یان ژی ئەم ڕاست نابێژین بەلێ مە 1400 و تشتەک فەرمانبەرێت فعلی هەنە ل دام و دەزگەها کار دکەن. Wezîr bûyne, wezîr in û endam parleman in û fermanber in û pêşmerge ye û pêşmergê dêrîn e û teqaid e û şehîd e jî. Belê. Heqet ez behsê hikûmetê nakim çunku ez nehatîme bû gengeşê ser babetek siyasî bikim. Şûlê min ez behsê layê Bes darayî aborî bangewaziya êkî wekî cenabê te ne çimku cenabê te kombûn gel Qubad Talebanî jî kiriye gel Nêçîrvan Barzanî jî kiriye sera vê vê meselê. Kombûnek me gel cenabê ka Qubadî kir berî du heyva yan sê heyva. Belê belê. Hingê gaz bi 41 dolar rabê li mekteba cêgirê serokê hikûmetê. Em îhtîmale çar yan pênc kes bîn. Bo me saetekê erz kir temamen ka dahatê hikûmetê çend e û îltîzamatê wê çend e hemî kert kert. Yê kehrebê û yê avê û yê hemî pê ve çû ededê muwazifay. Yanî ev xwe diyar kir bo me ku ededê muwazifê di heqîqî dewam ke ev reqemê min gotî te. Dokûmente li dev min 693 hezar in. 693 hezar. Fe tu bizane eger tu eger nûke hikûmet Xudan deselat bit. Xudan deselat bit. Dilgehî çi dibêje. Û cidî bit bi karê xwe. We perjewendiya giştî ya herêmê deynin ber çavê xwe ne perjewendiyê hizbî. Yê ku berew meselêt întîxabata û we teseturê ser bindîwara û evêt ewê dî bibên. Yanî wez'ek çêbê. Ehzaba bi xwe xelkek kirîn, teîn kirin, înan. Ev wez'e nûke nema. Herêm kete di qeyranê de. Deyndar e çend milyara. Îhtîmale vekêşin ev deyne heta bidin. Boçî çinku ev deyne faydeyê çi te ser? Faydê wî roj bo rojê zêde dibit wê terakim dibit. Dê rojekê ew fayde dê pitir ji eslê deynî bin. Yanî eger 10 milyar bin dê 10 milyar çine ser fayde. Çinku gîro bû. Belê hindî texîr bit, îade cedwele çêd bit, ribhê çi te ser. Pareye binû ku teamilê pareyê dike ne mecbûr e parê xwe. Fe hindî gîro bit, hindî bar girantir bit û ya nûke çê bit dîtina min. Neho ev mesela mesalihê hizbiyê berteng. Bikine qurbaniya masleheta vê herêmê, vê xelkê Kurdistanê ev ê bi seda sala qurbanî dayîn, şehîd dayîn. Nûke wez'ekê bo me hatiye ber çav, wez'ekî dewlî. Serokê herêmê, serokê hikûmetê, serokê ehzaba, serokê parlemanî wê çine mehafilê dewlî, wê çin Umem Mutehîde, wê Reîsê dewleta, wizeraê dîfaê wê di xariciyê de wê têne herêmê eve ne bi sanahî ye, çi cara me eve nedîtiye. Ev wez'e lazim em mihafazê ser bikîn û berew pêş ve bîn, bikine palderek bo çêkirina dewletê. Ber hindî ez dibêjim mesleheta hizbî ya berteng. Eger em nedeyne vê meslehetê bo çêkirina dewletê bo bo mesleheta miletê Kurd, em dê berew xirabiyê çîn. We waqi'ê dibêjit heta nûke yaş min be. Hikûmetê neşiyaye karê xwe biket wekî hikûmet. Hikûmetê karî dikir wekî hikûmeta ehzaba. Ber hindê ev muşkileyê vedikêşit. Ez nizanim yanî ew biradere kak Elî jî wê teherrurê dikin li ser baykotkirinê û biçine ser eve hel nîne. Çareserî ye. Çareserî nîne eve xirabkirine û dê her daîmen dê feqîr û jar ez û ew dê zerî bêdîn. Îhtîmal e yê mesûl û yê zengîn û yê berpirs cewaza xwe yê hey, resmalê xwe yê hey, cihê xwe yê li wê rê, îqama xwe yê hey. Li teyarê siyar bi tu biçî tu ez û tu bimîn tu wez'ê xirab de. Înşallah ew wez'e neyête ber çav. Em ê çareseriyekî meqûl digerîn. Zor baş. Em wê lê digerîn rêyek hebit yê siyasî, yê îdarî, yê ilmî ka çawa em dê ji vê qeyranê xilas bin. We ev e mumkin e çimku min got Ew dahatê nûke heyîl dîv tesrîhatê parlemantara, dîv tesrîhatê wezîrê samana sirûştiyê yê berê ku gotî piştî 2015 em dê şên berhemê gazê li bêrê bikîne milyon birmîl û ez nizanim ev tesrîhatê hatine gotin wextê ez rînim ez hesab dikim ev dahate yê boriyê li gel yê tankera li gel evê difiroşin gel dahatê navxwî dê gehte milyarekê û dê bûrin. Baş e eger mûçeyê xûrê te li gel bin dîwara 750 melyon bin bû te meblexekê dimînî jî tu pê. Îdara şerîkata û deynê xwe bikî tu geşe pêdanê pê bikî. Mana wê ew e xeletiyekê emeliyatê di hesabî de. Ew emeliyatê di hesabî de teserrufek leakek wê heye. Yan gendaliyek heye. Em bêjîn wê gendaliyê we kiriye ku ev parê cenabê te lê dibêjît û ev parê belge ku wezîra gotî, endam parlemana gotî ku çî te cihekê ne diyar yan berîka hinde kes e. Ew gendelî wê bî sebeba hindê em di vî wezî de bişûn. Carek dî ez ê bêjim. Mizahî karmend in, mizahî feqîr û hejar in. Karmend bi taybet jî yê di hindek wizareta. Yanî ez yê perwerdê dibêjim, yê sihê dibêjim, yê xwendina bilind ku ev e salek temam borî mûçe û nîvê di wergirtîn. Şeş cara wê dayne me her car riba mûçe, ev e mûçe û nîv. Yanî her yekê deynê wî 40, 50, 60 milyonê diketîne dev hikûmetê. Baş e, yanî wê şî îdara xwe bike, paşekewtê xwe, mudexeratê xwe, erdê xwe, milkê xwe, zêrê xwe, seyarê xwe. Heta kengî? Wê difiroşin. Û eger xilas başî, nûke em ê li berew kêşekê ne xwendina bilind. Yanî ez ê îdara kuliyekê dikim. Mamostayê min eglebê wan wê dibên bişine kuliyê te ehlî. Wê dibêjine me em neşên êdî yanî mûçe nebit em neşên dewam bikin. Baş e em dê çi kin vê haletî? Me divêt em xwendinê pêş ve bibin yanî xwendin eger paş ve çû, xwendin eger zarar vê ket, bû te fetre gelek dirêj divêt heta tu bizivrînî ve wê nuqta ewa dest pê kirî ku bû paş ve bit. Ber hindê em ê haletekî xeter da bû hindê divêt em bi eqlaniyet ev ehzabê dihe hemî bi eqlaniyet tevkê mesleheta bertenkê a hizbî bidine reqekê. Lazim rîn eger ew fe'len temsîla vê xelkê dike û xelkê dengê dayê wê dibirîne ser kursiya deselatê ew lazim tevkîrê pê bikin ku ev qeyrana hel bibit û her yek ji wan piçekê tenazulata bikin dê gehine xetê Giring ew bû. Doktor, me hemiya xewneka geleka mezin dît yan em bêjin xewnek hate çêkirin ku heger serbexweya aborî di Herêma Kurdistanê de çêbû, em bêjîn me nafta xwe serbexwe firot yan em bêjîn me xwe li Bexda vekir bo firotina nafta xwe heta dawiyê em dê kevîne di rewşeka baştir de, dê parê me hête destê me de êkser naşîte di filan kompanyê de yan filan banqê heta bigihîje destê me ribhek bû bêvanî û bû filanî. Ev e demek jî ser wê planê ve çû ewa ku hatiye encamdan û kevte karî jî û ez bijim rê jî li me nehate girtin. Boçî ser negirt yan jî cenabê te dibînî ser girt? Axir serbexweyî ne tiştekî cuz'î ye. Tu parçeyekê serbexwe kî tu yê dî pêlî. Serbexweyî tiştek girêda ye, kulî ye, pemî. Zor. Em wextê tên Iraq welat e. Serbexweya xwe ye hey. Belê. Wextê çi te saha dewlî teamulê gel Belê, belê, belê. Iraqê Resîdê xwe heye, Iraqê banka xwe ya merkezî heye, Iraqê heqê îzdarê heye pareyê çêkir, Iraqê şê deyna wergirit. Ev e serbexwe ye. Em wextê meşiyayê em mucered boriyekê bikêşin em gazê bifiroşîn kak bilbil ne manaya ew serbexwe ye. Serbexweyî me wergirt me xwe bes canibê naftê ku em binihêrîn û bifiroşîn û pareyê bînin zerer gihande me. Îhtîmal e eger Ev gazet wextî da bi rêya Iraqê ba Iraq mecbûr bî mûçê vê xelkê nûke bitê. Çunku Kurdistan herêmekî federal e li gel welatê Iraqê. Mecbûr e çawa teamulê li gel Basra biket û li gel Bexda û gel Enbar wesa teamulê li gel her çend parêzgehê di herêmê biket. Iraqê Iraq jî tûşî qeyranê. Boçî Iraqê mûçê xwe heta nûke berdewam in. Boçî mamostayekê zankoa Mîsir rîniştiye vêrê. Bê şûl, bê emel, ne dewam, ne îltîzam, ne mesrefa wisa mûçê xwe kamilê werdigirt, wê heqê kiriya wî jî dinê û ez ê li vêrê li bin zextî me û li berdewam Çime dewama xwe û ez ê her du heyva sê heyva ribe mûçeyê werdigirim. Zor baş e. Doktor, dibêjin serên herî mezin yê li Bexda heyniyên gendaliyê bin berka kîşkî rakey dê bînî neb êkê û hemahendî te vêt gendal û di zûyan her navekî dî tu bidaniye ser yê li Bexda heyn wê nava hikûmeta Iraqê de hey. Dibêjin, ev e xelkeke dibêjît. Di demekî de ku tête dîtin û li ber çav e, hikûmeta Iraqê ne ez medheke bû bikem û gelek kes belkû bêjine min te medhek bû kir yan tu çûye berokê wa de nexêr edaleteke û ber çav a tête dîtin. Hikûmeta Iraqê mûçê fermanberê xwe yê didetin. Mawê kêmtir ji êk heyv de mamosta sê mûçe wergirtin. Mûçê temam jî wergirt. Û di heman dem de cejnane jî wergirt. Evî xelkî em bêjîn eydanî jî wergirt û çûn heker xwe du dînar jî bin lê ew du dînare wekû cejnane hikûmeta Iraqê dane vî xelkî. Heker em berawirdiyekê bikin aya rast e hikûmeta Iraqê ev rû ket qeyranê de û miflis e û hikûmeta Herêma Kurdistanê xwedana vî serwet û samanî û servexweya aborî û halê xelkî ev e? Em dê bersivê ji cenabê te wergirîn bibûre lê piştî vê navbirê em vegerêne ve. Gel me bin bîneran piştî navbirê. Mizgêniyek anî ji kompanya Amsterdam. Her hawelatiyekê mobayleka ji jorê Amsterdam bê wan bikirît dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bihête kirîn dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam bê wan. Trombêleka Kia Carens ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişik kêşanê li destpêka salanî ye. Vê delîvê ji destê xwe neke qesda kompaniya Amsterdam bike. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Di nav seqayekê ciwan û hîn, Xwaringeha Geliyê Evrîkê û birêveberiya Kanî bi xêr hatina we dike. Xwarinê di nav xweyî û biyanî, masî, dîkil, Hilyûnimka kilkên fisteqa, berxê heşandî, mirîşka serpela û tenîrî û digel çendîn xwarinê taybet bi xwaringehê ve. Şirînahî ji hemî cûra. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Kafê, xwaringeh, cihên taybet bo dawet û şehiyana. Û digel cihên taybet bo xêzana. Xwaringeh havîn û zivistana ya vekiriye. Xwaringeha Geliyê Evrîkê, Dihok, Geliyê Evrîkê, Mobayl, 0750 354 44 44, 0750 420 18 88. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerana hebû timamiyê. Belê doktor. Belê kak Bilbil. Pisyara te li ser Iraqê bî. Bi rastî mirov wesa nebere xwe te Iraqê jî ku ev e mirovê paqijin û hikûmetek paqij e welatek. Me gotî serê terî mezin e dibêjin yê vêrê heye. Axir îhsaiya çêkirî Munezama Şefafiyê Dewlî ye. Teselsula Iraqê 175 e ser 178 e. Yanî sê welat piştî Iraqê ye ser teselsula gendeliyê. Welatek wekû dibêjin pitirtirîn Kopî dikê di gendeliyê de. Bes bo çi li Iraqê ev e çêdibe? Nefta Iraqê gelek e. Çimku Iraq wê gazê difiroşt bi rêya şerîkek, Somoyê dibin. و bihayê gazê rojane têt şuba fenî li Wizaret Nefit îlanê dike. و ew dahate çite bo Wizaret Maliyê, çi di Bank Merkezî de. و bi rêyê resmî têne tewzîkirinê, dabeşkirinê. Fe hemî tişt şefaf e û diyar e lewmanê wê tête wê şêt hikûmeta Iraqê bi îltîzamatê dixwe radin. Ev tişte li Herêma Kurdistanê nîne. Kes jî neşêt nûke em telebê dixwe binêrîn. Wezareta Me'nî ya Samana Sirûştiyekan erqamê heqîqî nanê dibêje te ev emna qewmî ye yan emna iqtisadî ye naçêbit. Ne yanî neşên ew reqemê heqîqî nayêne îlankirinê ne li ser boriyê ne ser tankera ne ewa tête firotinê êk ya duwê Wezaret Maliyê bi duristî şûl nakir yanî di wextî da jî ew xîlafa çê dibî wezîrê maliyê ku gelek cara digot gotî para bo min nayêne wezaretê. Wesa wezareta kehrebe jî di wextî de kêşê tu ew bîn ku gaz bo nayête firotinê. Kak Bilbil aliyeta şûlî li hikûmeta herêmê ferqeş aliyeta şûlî li hikûmeta Bexda. Ew êk dû Iraqê resîdê xwe heye berî çend sala. Wa Iraqê Banka Merkeziyê heye evê em ji bîr nekîn. Iraq wextê tûşî qeyranê dibit şêti bi rêya îsdar neqdî cedîd parênî çêkit û textiye bikit temwîla wê kurtînanê bikit. Em neşên Banka Merkezî ya me vêrê fir'ek ya Bexda heqê îsdara pareyê nîne eve girêdayê bi serbixwe a me behs kirî. Fe tebî ê herêm jî cuz'eke ji Iraqê û ew gendeliya li Iraqê ekîd gendeliyê li herêmê jî hey û ekîd eger gendelî neba ev qeyrana neçêdibû û ev berdewamiya hosa dirê jî pê nethate dan. Bes mirov dibînit ennehu ew tiştê li Iraqê nûke çê me digot hemiya me digot teweqe'ê dikirin dîf ew îlana no Iraq binfilise û pare nînin me digot du heyva sê heyva Iraq dê rîntexar êdî neşêt mûçêt fermanbera bi tê dê nisbê întexar dê nizam çi kir bes heta nûke ya berçav ew e Iraqê şêt ratibêt xwe bidit Iraqê şêt û dirist dirist gotî eydanî jî dane xelkê belê û bi diristî dit û tu wextê xwe jî da fe ev e ferq e ev e ser îdara hikûmetê dimînit we ew aliyeta pê şû tê kirinê we la Iraq jî pitir ji 95 sedê îtîmada wê ser gazê ye temam Iraq zengîn e yanî Sadiratê Iraqê ne bes gaz e. Iraq wextî de yani heykeliya iqtisada Iraqê ne bes îtîmadê ser gazê dikir. Evê dîmayekê welê hat ev rêya xelat ewa ku me ji wêrê wergirtî me înayî li vêrê me tetbîq kirî me hemî girê dayîn bi hikûmetê ve me kirîn mûçexir û xor û barê hikûmetê me giran kirî me kertêt heqîqî zîraa û sênaa û wekû dibêjin geşt û guzar û ev ev qitaatê dî hemî me mirandîn. Mesîrê xelkekî hate girêdan bi riyekî neftê ve ka dê çend çit, dê bi çendê ête firotin, kengî ew pare dê êt, dê çawa tewzî bit, teb'en tucar in eve muşterîk in heta ew gaze si'ra alemî gehte pêncîya dibêjin em ê bi sêha difiroşin bi 35 difiroşin eve hemî komsîyon in û ev îdara ev wekû dibêjin kompaniyê di beşdar tê de û her yekî hisa ta xwe Zor baş. Doktor dê ve her du peywendiyê wergîn dîmahîk peywendî ne. Belê. Dayika deravî ez barê me digel me. Elo. Êvar baş. Êvar baş ser çanî bira baş in. Ser çavê min fermo. Rastî ez dest xweşiyê li te dikim bernameyê te gelek can in. Zor zor supas Rastî cihê xwe dane. Memnûnim zor supas. Lê nizanim yanî ev e him yanî em me çi siyasete nedizanî em vê gavê heman hemî bûyne siyasetçî yanî hindî em sehkeyne van bername û vê nexweşiyê û evê qeyranê û dirêj bû û nizanim yanî me me em me divêt netîceyekî yanî însan em em xelkê Kurdistanê yanî heta kengî dê xwe girîn yanî bes e me şehîd dan û em ê deyn û em hemî yanî me hemiya me mirad bo rojekê kurdînî bêt em jî wekî alemê xirê bijîn em jî kurdîn kurdîn dinya wekî ereba wekî hemiya yanî em vê gavê me erdê xwe bi dest xwe ve îna û elhemdullah gaza destê me de yanî boçî heta kengî yanî ev bernameyê têne gotin û tên em hemiya dibînîn û çavê hev dibîn û hemî her kesekê bê dibêjît wila em dê hokeyne hew pêt lazim ho sabît û ho sabît yanî xwe me ra ji ber kir yanî em jî zanî tu viya çawa bît û çawa bît û çawa bît bes heta kengî yanî heta kengî yanî pîrezinekê vê gavê tu bêjiyê ka were xalet yanî ya çi nezan çi dibêjît xwedê dayê em zanîn yanî xeletiya tê te kirin. Zor baş. Yani bes va heta kengî. Zor baş e Ma ma bigavê mesela evê mesûl bit an evê mezin bit em behsî çi hizba jî nakeyn çunkî hemî beşdar in tê de. Zor baş. Waqi'e. Heta kengî. Yani me qet mesela min min bi xwe şiqeya bi xwe kirî me şiqe giran kirî. Belê. Û şiqe bigavê heykel e mahosa û hema ez kirêdar im û ratibê min jî pîç kir. Belê. Ez mamosta me. Belê. Ez bigavê ratibê min nîne. Zor baş e dayika deravî. Zor zor spas bû te dayika deravî heqet peyvê te hemî cihê xwe dabûn ser ser û ser çava. Kak Rêber dîmahîk peywendî. Kak Rêber baştir ser serê min fermo bira. Zor zor spas e serê min bira fermo. Nizanim kakê hol peyva qehrana darayî yanî rojana ser zimanê welatiyên Herêma Kurdistanê yanî xwezî mekîn Gulê va. Belê xwezî. Eve yek ya duyê jî bi kotî kakê Bilbil. Nisbetî qeyrana darayî soka welatiyekî Herêma Kurdistanê ez dibînim rast e qeyrana darayî ya hey şerê DAIŞ û hatina awarayî bes bi çendek xelk bawer naket qeyrana darayî heye Herêma Kurdistanê. Baş eger qeyran nebîtin boçî bê halê me bîtin. Xelkek yanî hizira xwe re bijî tu qeyran nîye. Eger qeyran nebî tu boçî mûçê xwe nahilgirî. Eger qeyran nebîtin boçî hol te hatiye. Boçî tu her rojane Gonzo ke yanî bi çorek al mêvanê te hey. Boçî zira hindek kada qeyrana darayî nîye li herêmê û heta em bînin ya pê çavê me diyar e hikûmeta kedê bi qeyranekî re bi rastî şerê DAIŞ û adna awara û yanî Ev hemî eger in. Bes nabîte egerek ku ya berdewam bît û gelek ser xelkî dirêj bibî. Zor zor spas kak Rêber bo peywendiya te. Doktor, Dayika Deravî, bêjtin heta kengî em çaverê bîn, heta kengî em xwe bigirîn, me gelek kar kiriye ku hindek mirov nemînin, ev rûke xirabtir lê tê. Ya Dayika Deravî ewil paşî ya kak Rêberî min gulê nebî min vê paşte gulê bin. Rastiya Dayika Deravî ez jî dengê xwe dime gel dengê wê. Ez jî mamosta me wekî wê. Û heta kengî gelek dirêj bû. Ez bêjime xwişka birêz heta kengî hindî ev Qeyrana îdarî û siyasî, ez dubare dikim û tekîdê ser dikim. Qeyrana siyasî û îdarî hebit, ez û tu dê di vî halî de. Tenazulat nebin, herêk wekî xwe bîtin. Ez û tu dê di vî halî de em dê vî şiklî de. Her wextekê ev siyase gehiştine yek. Îdarek rêk û pêk çêkirin, bo îdarekirina heqîqî ya dahatê Kurdistanê, bo pêdawîstê di xelkê Kurdistanê, Ev qeyrana siyasî dê xilas be. Dê siyasî çawa gehine êk diktor heker ez id berûka hindek siyasiya da baxivim û ê cenabê te yan êkê dît berûka hindeka da baxivîtin wekî ku kak rêber bijît hindeka hay jê nîne zanin jî qeyrane lê xwe ser ve lê naden bêjin her diriste û bela û mişkîle ew dê çêbît û dê çêbît merema wî ew e yanî hindek ji vî xelkî Xwe tê nagehînin. Nebûne karta fişarê ser layenê peywendîdar ku ev rûke bêjinê belê xelk giştiyê nerazî ye ku hedek bête dana. Dirust e. Pirsyara kak Rêberî yanî ka qeyran e yan ne qeyran e bo çi em mûçeyê wernagirîn? Bo çi wernagirîn kak Rêber? Min got ne qeyran e ya heqîqî ya darayî aborî. Bo çi? Çimku ew dahatê berçav Têra mûçê xelkê jî heye û têra îltîzamatê din jî di hikûmetê heye. Fe manaya qeyranekî hey girêdaye bi canibê siyasî û îdarî ve. Bûçê ez û tu mizahîne çunku hindek mistefîdêt heyn. Destpêkê jî me got bazirganêt evan wezayêt heyn îstîfadê jê dikin we bi wan baş e berdewamî bitê. We ekîd şerê DAIŞ kartêkirinekê kirî, tesîrekê kirî. Hatina awarayê kirî bes ne bi şiklîye bibte qeyran çimku bi nisbet awara temam zextekê li ser herêmê bes xelkekî heye miseedê jî diket. Yanî hatina awara başî û xirabiyê dixwêt heyîn. Temam xirabî hebên bes başiyê wê jî sîk li bilivandin. Eger tu nûke biçî bazarî, tu nûke biçî here ev rûke ez çûme Famîl û mal. Ez her du heyvasiya carekê çimê. Min dît mistehlik mişteriyê tu hemî aware ne. Ereb in ebeş Mîsir hatîn, Bexda hatîn. Mirovêt me xelkê me min gelek kêm dîtin. Ew ê hatî çimku aslen sîkit liv livit eger mistehlik hebit, eger bi kir hebit, eger te pare hebit. Qeyrana aborî ya seranserî cîhanê 1929 hemî cîhan girt. Hella wê bi çi bê? Hella wê Niho pare havêtine bazarê, mûçe dane xelkê. Ew xelkê bêkar înan xelkek yanî John Maynard Keynes misteşarê wî wextî yê wan ku ewî hel bû vê ezmê çêkir, pêşniyar da hikûmetê. Ev xelkê bêkar ev ê betal bînit, pasa bigirit, lûriya bigirit, trêla bigirit, bibite sehraê bila erdî bikulin, kûrka çêkin paşê wan kûrka dagirine ve mucered dabên Bi wan ecrek biçi dawî ecrî bibine sîkê tişî pê bikirin sîk pê liv liv. Yanî ne ku wekî bibûre ne ku wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê xelkekê bi damezrînî û yanî pêdivî wê damezrandinê nebît. Nimûne çar li joreka wekî vêrê bin hemî bû çi ku da vê forma vî hawlatî bi rêve ben. Yanî 20,000 û 30,000 û 40,000. Damezrandin kak Bilbil erkê hikûmetê ye bes ne ser hisaba Kertê giştî barî giran kir. Cîhetek mihtacî te got du mazifan e, şeşê deyranê û şeşê dî bin dîwar in. Navin li wêrê di qayîmê de ratibî we dikirin bes dewam nakin. Ev e xelet e. Dîtina derfetê di karî wacibê hikûmetê ye bo xelkê bibînit bes rêvekê di kertê taybet. Kurdistanê derfetê di kariyê te yên. Cihê îstîthmaratê te yên bes mixabin. Weberînan teşwîh kirin, xirab kirin, rêka wê dan yek qeta. Zor baş e. Bes bo min îmara çêkin û şiqa çêkin û xelkek bêt îstîfadê bikin, erdê belaş bidinê, we rê bo vekin, efû kin ji zerîbê, tiştî bînit, pare ji xelkê wergirin, Bes ku. şiqe hêla nîv temam û çûn pare jî birin û çûn. Ne vî şiklî ye. Îdara abûrekê, îdara îstîthmarata, îdara malî sîstemê xwe yê hey, zanistê xwe yê hey, taybetmendiya xwe yê hey. Ne her kesekî bê dibêje te ez ê rînim, wela dê mektebekê çêkim û ez ê îdarê kim. A dê netîce ev e. Zor baş e. Diktor, cenabê te wekû mamostayekî zankoyê aborînasekî zor şareza ser astê Herêma Kurdistanê bîtin ev e du sal borîn ser kêşa vê gavê ku em behs ser dikeyn. Tu asûyekî geş, tu çirakekî geş dibînî ku belê hikûmeta Herêma Kurdistanê yan layenên peywendîdar pêngav bo beref wî çirakî ve havêtiye yê wî çirakî rontir lê dikin ku xelk nemînte hêviya kertê neftê bi tenê ve hindek dergehê dijî bo vî xelkî hebin egerê çi çinku şinî em bi xeletiya xwe hesiyayîn şinî me zanî belê neft dê erzan bî dê em kevîne qeyranê vêt me me'mel hebin vêtin me Destê xwe em bideyne karî destê me yê zêrîne, cihêd me zêrîn em bila bikeyne geşt û gûzar û heta dawiyê tu çirayekî hosayê geşt bînî yan ne? Mixabin ne. Ez nabînim, xewn e jî ez bibînim. Ez bêjim mixabin çimku ez zanim ez ê ser kenzekê bes ew kenze min çi mefa jê wernegirtiye ne min ne te û ev xelke jî wernagirit. Çimku em nizanîn çawa bigehînê, çawa îdara wê bikin, çawa tewzî bikin. Kak Bilbil bes parêzgeha Dihûkê, şilayê zîraî be, îmkaniyetê hey bibite sella xîdayî bo hemî Iraqê. Ev tiştê nûke bo te ji Îranê û Tirkiye û ji welatê dî têt, tu dê bo wan hinêrî. Tu şiyê Ev ê bes kertê çandinê tu planekê bo çêkî, de'ma wê bikî, îmkanetê te heyîn hemî Iraqê têr kit û emna xîdayî bo Iraqê cêbecê kit. Wextê eve nebit hemî xarina min û vexarina min ez û tu dirînî ser wê sifra ez û tu dixwîn. Têşt û firavîn û şîv 93 sedê vekolînê zanistiyê tê dibatkirîn wê bo min û te ji derve têt 7 sedê tinê Berhemê te yê yê xumaliyê yê navxwe ye. Her wextê sinûr li me bêt girtin, mana wê 93 sedê ji vê xarina me namînit. Ve mixabin bi rastî umêda min ew bî ez bêjime te e min baweriyê hey ku dê bi ayindekî nêzîk çareserî bit, bes wellahî bi vî wezî bi vî wezî siyasî û yê îdarî we bi vê îdara nûke Ez bi rastî ez reşbînim gelek û ez nabînim çi ronahiyê ku musteqbeliyên ku çareseriyek Zor baş. û ez divêt em xwe hazir kîn îhtîmale bû rojê nexweştir û ew tiştê me heye jî em xwe ragirîn û em pitir iqtisadê bikîn û mesrefa xwe de dan bişên. Xelkeke dibêjîtin ku evê qeyranê wekir ku berê xelkî bi kevî teve gunda û milk û maliyetê xwe şîn ken, erdê xwe şîn ken û jîn û jiyarê lê peyda ken. Bît ez jî digel vê reyê bim ta radeyekê xelk belê vegeriya ve, gundê xwe hindek hatine şînkirin, hindek cihên pêdivî heqîqet yanî mirovî dît liveka hey. Sereray wê livê ya min dîtî yanî dê cihekê re hey ser cadeyekê êkê li wê rê bacanka difiroşî. Sindoqa bacanka 10 kîloyê kêmtir tê de nîne. Çendê ye? 3000 e. Ev xwe dilê min pê tê şît. Wextê ez dibînim sindoqa bacankê di me bi 3000 e bît, ya Îranî, Tirkî, Sûrî kîloyê dê kirî difiroşim 3000 e yan kêmtir yan pîçek pitir heta dawiyê. Boçî evê jî we nekir ku pîçek qeyran em bêjîn baştir lê bêt yan heta hindek sinûr bêne girtin evê hatina vî kel û pelî, vî zerzewatî, vê xwarin û vexwarinê ji derve ku evê vî karî jî diket her çi nebît îstîfadeyekê Du tişt in, du tişt in. Êk lawaziya di kertê çandinê de planî ne de'ma felahî bikit, rê bigehîn te bîstanê wî felahî, mustelzemata bitê, qerdê di biçîk bitê, Çavdêriya wî biket, îdara wî biket, zanistê bitê, tewîyê bitê, ew êk. Du, siyasa malî ewa ku ney êkcar ku bişêt hîmayeta berhemê navxweyî biket. Wextê derkevit. Bila ne men'e ki tiştê ecnebî bêt, bes bila bacê bavêjte ser, welê biket ku yê me bişêt minafisê. Tu were bacana me bigire, qîmetê wê yê xîdaî, şikrê wê, tama wê gele ferqe şiyadî. Bes çinku felahê me ne tew'iyeyê ser sîstemê berê çînin. Çi teknolojiyanî bi kar neynan. Nûke ev teknolojiyanî kak Bilbil bina tamatê şîna 20 liba dide 100 liba did. Wê berhemî zêde Emrê wê dirêjtir dî. Emrê wê dirêjtir diket. Wextê berhemê bêt nimûne em dê sêvê berwariya bêjin. Ez min nevêt nûke eve du sal e naçim çunku ez qehrat xwe wextê ez çim wêrê. Ez bînim ew sêvê can rêk û pêk ew tama wan pî şiklî dikevin wêrê kes neşê dibînin. Çunku çi ye neşê dibînin bazarî teklîfa neqlawî nîne. Baş e hikûmet wezareta zîraê Tu neşê çend mexzena li wêrê çêkî. Me'melekê diwa bibî yê te'lîbê, yê esîrê, yê nizam çî li wêrê tu hîmayeta wî cûtyarî bikî, tu jê bikirî, tu here dev. Nûke hikûmet ne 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 şe'b xadimê hikûmetê, hikûmet xadimê şe'bî ye. Nûke hikûmetê cîhanê el îdare el xadime wê bikar tînin. Îdara xadim tu dê çî dev hawlatî. Tu dê bêjî te çi divêt, mihtaciyê te çi ne? Çimku wî hawlatî tu yê deynayî wêrê hikûmet û nînerê wî. Ê divêt Wezareta Zîraê hikûmet bişte def wî cotyarî bêjtê te çi divêt, te çi nevêt. Rê bo bibit, tew'iyê bo bibit, çitlê rêk û pêk bo bibit, teknolojiyê bo bibit, mobîlata Berhemê wî bînît, jê derhema bînit, berhemê wî jê bikirit. Ne tiştekî re'smale gelek bibêt. Tu neşêyî, tu nizanî te îmkaniyê de rê bide ketê taybet. Rê bide çend kompaniya ne şirota yê zehme deyne ber û ne nisbê jê jê teleb ke û ne nizam Çawa eva milik da xelkî ku avahiya çêken bila wisa ew jî Bezabet me'melek du du sê nûke du sê me'melêt elbanayê rêk û pêk evêt mazan diwikê çêbin hemî kertê zîraê dê geşe din. Çunku ew me'mele mihtacî çi ye? Mihtacî şîrî ye. Şîr dê ji kî vê êd? Xelkek dê çêla û pezê û biznavan xwe dan kin. Ew çêl û pez û bizn mihtacî keskatî ye. Lazim tu bîstanî çêkî û çandinê bikî. Dê bîeta te paqij bi, dê keskat zîraeta te şûl kir, dê dê goştê te zêde bi, dê mast û penîrê te û întacê te derkevin. Şîna tu dolarê bidiye Tirkiye û Sûriye û Îranê ev tiştê xirab bo me tê bi kualetiyê xirab ku hemiyê êşa bo me çê dikin. Bila întacê te bit û ew dolarê tu tinêlî bila bo te bimînit tu binihêre bo xelkê dolarî bîne. Fe xeletiya wê êk plan danane nîne plan yek car nîne di hemî kerta da. Zîrae bit, sênae bit yê dî bit ew sênaat û me'melêt biçî kewît me jî neman hemî xirab kirin kirine şiqe û îmara wê dî. Fe plan nîne ya ya berhem kirinê, întac kirina Kurdîya taybet êk, du nebûna siyaseta malî ku bişêt hîmayetê bo vê berhemê. Doktor Daymin berev dîmahekê ve çû eger cenabê te peyveka dîmahekê hebî bi kurtî tu şêkerim. Walla peyva min ya dîmahekê înşallah ve dîmahîk dîdar bid car bid em ser qeyranê baxivîn. Ez hemî ciha înşallah. Nêzîk umêda min û te û hemî xelkê Kurdistanê ew e ehzabê me yê siyasî pêk bên, îdarek rêk û pêk çêbit, berê xwe bidine feqîr û jara û karmenda û ev miletê bi sala teshiye da û qurbanî û şehîd dayîn û û û wê nîva komek neyara de ev ê çarrex me mesleheta me nebêt ku ev e bêne ser we'ya xwe û rînin pêk ve û îdarekê çêkin, îlacekê bo vê qeyrane zîzî bikin ku liqaa me ya bêt em rînîn em munaqeşê ka çawa ev qeyrane hate çareserkirinê û dê çawa baştir bit bo ayîndeyê. Hêviya me jî ew e înşallah ev tişta çêbî. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî. Serkeftî bî. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweş TV vê çendê em geştine dîmahêka xeleka evrûkeya bernameya êvara badînan. Zor zor spas bo bîneriya hewe mala we ava.